Belê temaşevan hêja em ê bêhtir li ser vê mijarê rawestin. Ziha ez ê biçim Stenbol li gel mamoste Ehmed Qasim çavdêrê siyasî niha wê tevlî me bibe dema te baş be. Mamoste Ehmed Sekreterê Partiya Demokrata Pêşverû Mamoste Hemîd Hac Derwîş dibêje em di roja 29 Nîsana 2011 de em bi cîgirê serokê rejîma Sûriyê civiyane. Çi zanyarî li cem te hene derbarî vê civînê? Ê wellahî ewî di hevpeyvîna xwe de gotiye civîn çima çêbûyî û çi gotiye ji wan re. Yanî zanyarî ew e ji wê bîtir tune ne û mamoste Hemîd wa ye yanî ne di di fikrê xwe yê siyasî de, di karûbarê xwe yê siyasî de ew dibîne ew krîza Sûrî di hundirî Sûrî bi xelkê Sûrî bi xwe bi xwe re ev krîz çareser dibe. Lê wexta ku krîz ji dest xelkê Sûrî derket û çareserî ma di destê xelkê Sûrî de, xelkê Sûrî bê çare dimîne û ji berjewendî xwe bi dûr dikeve. Yanî ewî dayî xuya kirin çima çûyî û bîrûbawerî wî çi bû wê demê ji bo çarekirina krîza Sûrî û çi ji Beşar Esed dixwest lê mixabin Beşar Esed guh nedabû gotinê wî û ti bersiv nedayê. Baş e mamoste Ehmed yanî ji ber çi bi serokê rejîmê re neciviya? Ji ber çi bi cêgirê wî re civîn pêk anî? Sedema vê yekê çi bû? Na, ne bi na ne bi serokê rejîmê re civiya, bi Hişam Bextiyar re civî yanî cîgirê wî ê serokê Emn Qewmiyê çi bi wî re civiya ne ne bi serok re. Baş e yanî ji ber çi ji nû ve Partiya Demokrata Pêşverû dibêje em poşman bûne ku em bi serokê rejîma Sûriyê Beşar El Esed re me civîn pêk naniya û bi me me bi cîgirê wîr kiriye. Yanî sedem çi di vê demê de dibêje em poşman bûne? Wekû Sekreterê Partiya Demokrata Pêşverû Mamoste Hemîd Hec Derwîş dibêje. Yanî ew dibê eger poşmanî xwe dide mana wê poşmanî jî dide xuyakirin. Eger wê çaxê Kurd bi hev re bana û bi yek dest de kanibana gotinê xwe bikirina yek û civîna yanî civîn bi Beşar Esed re pêk bianiya, Beşar Esed ketibû tengayeke mezin, îhtîmal bû, îhtîmal bû tiştekî qanûnî, destûrî ji Beşar Esed wergirtana. Yanî poşmanî ew e, wextê ku yek herê heqê xwe bixwaze ev din qey ne ne kêmasî ye. Dimîne îcar li li yacî rejîmê wê tecawuz bike. Bersivê daxwazan bide yan na ew tiştekî din e. Ji ber madam nedîne em nikarin hukum bikin eceb wê bikira yan nekira. Piştî wê jî te dî mesela nasnameyan wexta biryara dayîna nasnama da yanî ew tiştekî tiştek bû ji ji bo xelkê me yê Kurd. Lê di siyasetê de ev ên qey hevdîtin xwezî ez jî dibêm xwezî hevdîtibana. Wê çaxê yan me bigota rejîm wê bide nede û mewqif jê dihate girtin bi şêwakî bîtir zelalî. Yanî Kurda ev bêm tevgera Kurdî wê çaxê gelek şaşî kete şaşîkî mezin di pêşiya krîza Sûrî de. Ne ne bi rejîm re û ne li dijî rejîm. Yanî helwêstek bê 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 alî girt. Wê helwêstê dêm Kurd gihand zirarekê û ji ber wê jî rejîmê berî xwe da PYD'ê ku PYD kire desthilat li hundirî Sûrî ser Kurdan. Baş e kak Ehmed, rejîma Sûriyê di wê demê de di sala 2011 an de daxwaz ji partiyên Kurd kirin ku bi wan re bicivin lê hemû partiyên Kurdî ew yek red kirin. Refd kirin neçûn bi rejîmê re rûneniştin. Lê pişt re bi demekê Partiya Demokrata Pêşverû bi rejîmê re rûnişt. Ji ber çi? Ji ber çi? Ew ez dibêm ez dibêm şaşikî dîrokî bû ku wê çaxê. Tevgera Kurdî neçû bi rejîmê re rûnenişt di pêşî krîzê de. Yanî wê çaxê helwest helwest wê zelalî bihata xuyakirin wê yan alîgir ba bi rejîmê re yan wê bi opozîsyonê re cedî kar bikiran. Yanî tevgerê şaş kir. Piştî wê sê cara dewletê şandibû Beşar Esed şandibû du Mamoste Hemîd. Mamoste Hemîd neçûbû axir carê din ku wilo qiyada ew ê serkirdeyê partî biryar girtin ku ka bibînin nama xwe bigihînin rejîmê û name gihandin rejîmê belkî wan dît ku yanî dîtinê rejîmê ne şaş e. Îca bi min bi min terefek bi tenê yanî heta biça rejîm biviya jî ew ew daxwaz nedihate jî. Yanî rejîmê belkî dixwast tevger bi tevayî bi yek helwêst rejîmê bibîne bi hev re bigihên projeyekê. Lê mixabin tevger şaş bû wê çaxê neçû bi rejîmê re rûnenişt û ew merhele ser re derbas bû û PYD'ê îstîhqaqatê wê merhelê bi dest xwe ve anîn û anha ew îdareyî herêmên kurdî gişkî dike û tevger di bin destê PYD'ê re ketî krîzeke siyasî û rêxistinî û jiyanê bi tevayî. Yanî ez dibêm tevgerê şaşî kir, tevgerê xwe hazir nekir ji rojên ji pê re, hesabatê xwe xelat bûn ka çi bû. Elmuhim ew şaşiya tevgerê ye. Bi min eger rejîm dîwana baş bû. Baş e mamoste Ehmed, pirsa min ê dawî ji te re ew e, ji ber çi sekreterê Partiya Demokrata Pêşverû daxwaza vekirina vekolînekê yan lêkolînekê ji rejîma Esed re dike derbarî teqîna Qamişlo, ji ber çi ne ji PYD'ê dixwaz vê yekê? Ji PYD'ê û rejîmê tev xwest, ne ne ji rejîmê tenê. Yanî daxwaza xwe ji asayîşê PYD'ê û ji rejîmê xwe ji ber her du desthilat in, asayîşî ne di hundirê Qamişlo de û her du berpirsiyar in. Çi emn û asayîşê bajêr têkeve ber talûkeyê ew ew berpirsiyar in. Ewî ji rejîmê û ji PYD'ê her duya jî xwestî ne ji rejîmê tenê. Belê gelek spas ji bo mamoste Ehmed Qasim çavdêrê siyasî ji Stenbolê til gel me bû zor spas.